Fransa'yı bixusus Serok Cumhurê Fransa'yı Macron li dijî İslamê hekaret kiribû, gotinê nexweş kiribû, zimandirêjiya kiribû. Li dijî vê hemwelatî jî bêdeng neman. Hemwelatiyan gotin ku bila tu kes malên Fransayê nekirin û Fransayê boykot bikin. Li dijî dijminatiya İslamê a Fransayê bertek û tepkî dewam dike. Peygamber Efendimiz'e hakaret içerikli bir Em welatiyên ku bi ajansa îlkayê axivîn gotin ku em can û malên xwe ji bo Resulê Xweda didin. Em ev dijminatî û hekaretên hanê qebûl nakin. Tamamlayacaktır. İsteseler de istemeseler de. Em welatiya gotin hewcê ümmeta İslamê temamî têkiliyên xwe bi Fransayê re xwed bikin û Fransayê boykot bikin. Ve mesele ne mesela şahsekiye ya ferdekiye ya ümmetekiye. Em dixwazin ku tamamê Müslümanê dünyayê û tamamê serokê devleta tevil qarşî vê nakê ciddî tedbîrekê bisînin û ciddî qinamakê bikin û ciddî qarşılıkekê bidin û careke dinê tiştekî were çê nebe. Hem welatiyan gotin kesên zimandirêjê Resulê Xweda kirinin, tu carî îflah nebûnin û pakbûna wan tuneyê. Hem welatiyan wiha gotin. Serokê devleta Fransa hekaret li İslamê kiriye, Peygamberê salatu vesselam kiriye. Eştere bêjim ew olaya çar lê hefto yansıtmışı duvara kiriye. Em wî naqinamiş dikin, em naletlemiş dikin. Xwedê Teala naleta xwe lê bîne. Kesekî ji nêartiya Peygamber salatu vesselam ji İslamê xêr nedîtiye, nabîne jî înşallah. İnşallah gereken cezal vê dinyayê jî vê dinyayê jî ew ê bibînin.